Demsal havîn bû ez çûm ber çiyayê pîroz. Hêjir û zebeş di dema nû berda min dîl rêya bilind keçeke bedew bi çavên xwe yên geş li min zê kir. Min jê pirsî ji malbata kê tu yî û rûgeşa ku ji malekê mezin tê. Kulîlka baxçeyên hêşin û geşî nergiza ku li serê giranî. Bersiv da ez xaka Kurdistan im, dilê hemû Kurdê nevîndar im. Dildara şêrên çiyayên bilind im, lê belê ketim destê nezanan. Min berê xwe da bajarê kevnar, warê pîrên zana û çiyayên spî. Min bihîst dengê kewan tê ji bilindî, birîndar bû ji birîna wî xwîn dihat. Min jê pirsî kewê rebenê kê yî, çima li nav berfê sekînî? Kê ew birîna kûr li te çêkir, xwîna te ji destê kê diherûke? Got ez dengê serhildêrên azadî me, ji bo welatê xwe can fîda me, bê heval û bê alîkar mame, ketim destê dijminên hov û har. Gava ez gihîştim bajarê azadiyê, wekî dareke rût ez weriyam. Darek di destê zarokên sêwî pê dilîstin bê rêz û hurmet. Min jê pirsî tu çi darekê hêjayî wekî xerîbek li vî welatî te li kolanên teng de hêlin ji ortê ve şikestî û perçe bûyî. Bersiv da ez ala welatê xwe bûm di navbera çar aliyên gerdûnê. Ez armanca gelê bindest bûm lê ketim destê namerdên tarî. Payîz hat ez çûm erdê rojavayê li ser deşt û zozanên bêdawî. Min dît li wir keçeke şeng û şox dilê min girêda bi benê nevînê. Min jê pirsî dilbera kê tu şengê çavreş û bir û kevanî. Biharê dilê kê geş dikî barana hêviyê li kîjan deştê yî. Goz bajarê berxwedanê me bedewiya axa pîroz im ez. Mêvanê warê xwe yê kevnar im lê mixabin ketim destê zorkeran. Payîz hat ez çûm erdê rojavayê li ser deşt û zozanên bêdawî. Min dît li wir keçeke şeng û şox dilê min girêda bi benê nevînê. Min jê pirsî dilbera kê yî tu şengê çavreş û bir û kevanî. Biharê dilê kê geş dikî barana hêviyê li kîjan deştê yî. Goz bajarê berxwedanê me bedewiya axa pîroz im ez. Mêvanê warê xwe yê kevnar im lê mixabin ketim destê zorkeran. O keştiyi de yönetide serpiyamazan denizde mi botu kondatos.